Mijareke ku ji bo cotkaran bêguman gelekî girîng e. Cotkar dibêjim ji ber ku piraniya xelkê me li roj avayê Kurdistanê cotkar in. Ceh, em ê behsa ceh bikin. Hûn di dîmena de dibînin êdî patos derbasî nava zeviyan bûne. Li cem me dibêjin patos, li herêma Cizîrê jê re dibêjin derase. Çinîna ceh li navçeyên Rojavayê Kurdistanê ev hefteyeke dest pê kiriye. Lê hûn dizanin baran bariya, ji ber barîna zêde ya baranê van sê rojên derbasbûyî derbasbûyî çinîn hate rawestandin. Lê dema ku baran rawestiya wê careke din êdî Cotkar vegerine ser çinîna cehê xwe û wê êdî proseya firotina ceh dest pê bike. Tabloyek me ji we re amade kiriye. Rêveberiya xweser xwe nade ber kirîna cehê cotkaran. Êdî ew ê neçar bibin yanî cotkar wê neçar bibin bi nirxekî kêm berhemên xwe yên ceh bifiroşin bazirganên hikûmeta Sûriyê. Wê demê ne qezenc dikin ne jî mesrefê ku dane dikarin derxînin. Mixabin rewşeke xerab e bi rastî. Yanî ji bo cotkaran tiştekî ne baş e. Salekê 12 meha li bendê dimînin ji bo ku berhem werin lê kesek tune berhemên wan bikirin. Neçar in erzanî bifiroşin tacirên bazirganên ceh yên ser bi hikûmeta Sûriyê ve. Yek ji zehmetiyên cotkaran çi ye? Bihayê bilind yê heqdestê çinînê ye. Li vê vîdeolê temaşe bikin. Cotkarekî Kurd ji navçeya Til Hemîs ku derdora 40 kîlometran dûrî bajarê Qamişlo ye, ji Rûdawê re dibêje li başûrê Til Hemîs cehê bejî neyê aviyanî, xerab e û dahata wê kêm e lê cehê avî ku bi bîrên avê tê avdan her kîloyek nêzikî 35 kîlo berhem dide. Yanî meselen bi çiwal bihesibînin her çiwalek derdora 35 çiwal dide yanî avî ha ne cih ne ne bejî. Li bakurê Til Hemîs jî her kîloyek Tovê ceh, toximê ceh, cehê be jî nêzikî çi qasî dide? Nêzikî 15 kîlon dide. Yanî her çiwalek cehê be jî li Til Hemîs li wê deverê 15 çiwal berhem ceh dide. Niha behsa dolar bikim ji ber çi her dolarekî Amerîkî bi çi qasî ye? Bi 8950 lêreyên Sûrî ye. Yanî ti qîmet ji lêreya Sûrî re nemaye. Yanî her tişt bi vî awahî biha dibe. Lê cotkar eger cehê xwe erzan bifiroşe wê demê wê çi qezenc bike? Rêveberiya Xweser her kîloyek ceh bi 35 sentên Amerîkî destnîşan kiriye. Ew jî niha li gorî bihayê dolar ji ber wê yekê min behsa dolar kir bi çend dolaran e? Yanî bi sê lêre û nêzikî 15 qurişan e. 3015 quriş yanî Yanî 3100 lîre. Pardon, biborînin. 3132 lêreyên Sûrî yanî eger em dolar bi 8950 lêreyên Sûrî yanî bihesibînin. Hikûmeta Sûriyê jî nirxê kirîna kîloyek ceh ji cotkaran bi 2200 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye. Ew jî li gorî bihayê pereyên Sûrî beramberî dolarê Amerîkî dike çiqas? Dike derdora 23 sentên Amerîkî yanî ne tişteke bi rastî. Li hinek navçeyan xwediyên patosan 8 ji sedî ji berhemên ceh weke heqdestê çinînê ji cotkaran werdigirin. Meselen li Kobanê jî hinek xwediyên patosan daxwaza ji 10% ji berhemên çinîna ceh dikin weke heqdest. Cotkar jî dibêjin ev gelek e û ti xêr di dahata wan de namîne. Ev bû min hez kir ez ji we re behsa rewşa çinîna ceh li Rojavayê Kurdistanê bikim ku ji bo cotkaran mijareke bêguman gelekî girîng e.